Şîran Çakara 50 salî, jina ku di vê zivistanê de li gundikekî vala bi tena serê xwe dijî. Ev gundikê Gulanke li navçeya Geverê ser bi parêzgeha Culemêrgê ya Bakurê Kurdistanê. Par piştî ku hevjînê Şîlanê mir û şûn de ew li vî gundikî bi tena xwe dijî û behsa zehmetiyên tenêbûna xwe dike. Ez saleke tenê me lêre de, çi kes di ew gundê de nîne, teq û riha xwe tê de me. Neşim be gurge derkevim, be dizan derkevim. Mehe mehe jor de nesax dikem, neşim bisime xestê. Neşim bisime mesela bisime secadan siwar ereba bim, mehe mehe jor de nesax dikem. Şîlanê ti çavkaniyeke xwe ya dahatê tune û heta xwarina ku bixwe jî gelek caran bi dest nakeve. Ji ber di zivistanê de di nav vê berfê de ew bi mehan bi tenê dimîne. Şîlan ji reyedaran daxwaza alîkariyê dike. Îhtiyaca xwe çi ne çi tişên bisme geverê ne çi kes îhtiyaca min bo min tînîtin. Ez hema xwe maqirina çê dikim. Çi tiştê neşin bisme şar û bazaran e. Jinekê tenê me te û gundey de. Çi kes te û gundey de nîne. Li ber gurga li ber diza neşêm derkevim. Derameta min te gundey de çi nîne. Ez tenê me afiret im te û gundey de tenê me. Ez dixwazim dewlet yardima min bike. Beriya deh salan ev gundik hatiye valekirin û cîranên Şîlanê teva barkirine çûne bajêr. Ji wê demê ve ew û hevjînê xwe bi tenê li gundik diman. Piştî hevjînê wê jî nema, jiyan ji bo wê gelekî zehmet bûye. Li serê vî çiyayî di nav vî gundikê vale de têkoşîna mayîna di jiyanê de dide.